Galaksiya herî geş bi çalreşekî perçe dibe. Yek ji galaksiyên herî geş ên li gerdûn e, li belê ji ber çalreşekê ya li nîveka xwe hêdî diperçiqe. Yek ji geştirîn galaksiyên gerdûnê ji erdê qasî 12.5 milyar kilometreyi dûr e. Ew galaksiya bi navê W2246-0526 ji ber ku li nîveka xwe çalreşekê pir xor dihewîne ber bi tinebûnê ve diçe. Tê gumankirin ev galaksî 1 milyar sal beriya teqîna mezin ango Big Bangê pêk hatiye. Çalreşa li galaksiyê ew qas bihêze ku enerjiya derketî gazên galaksiyê dikare kaşî gelek aliyan bike. Ew geşaya galaksiyê par ji aliyê teleskopa fezayê ya jersor WISE ya NASAyê ve hatibû vedîtin. Di kovara bi navê Astrophysical Journal Letters de hin encamên lêkolîna nû hatin parvekirin. Di daneyan de xuya kir ku galaksî ber bi perçebûnê ve diçe. Ji zanîngeha Diego Portales ya Santiagoyê Roberto Acef vê rewşê wiha awêne dike. Pirtikên tîrêjê yên ku di nav gazê de kom bûne xwediyê ew qas bizav û enerjiyê ne ku gazê bi 4 aliyan ve didefîne. Lêkolîner ji bo ku mezinaya enerjiyê ya li galaksiyê rave bikin, ava kelyayê ya bi reaktorên nukleerî bikartîne. Çavkaniya enerjiyê jî ji çalreşa li navenda galaksiyê ye. Ji ber ku erdkeşiya vê çalreşê ew qas xort e, dikare êrişî hemû made û gazê bike. Lê belê ev hemû made û gaz di nav çalreşê de winda nabin û dibin dîsk. Zanyar şirove dikin ku geşayî û enerjiya vê dîskê ku dibe sedema turbulanseke li galaksiyê 300 trilyon caran ji tavê mezintir û xortir e. Gaza ku ber bi vê aliyê ve tê defandin, hêj nayê zanîn ku dê ji galaksiyê veqete an jî di nav çalreşê de winda bibe û biçe. Ger ji galaksiyê veqete dê stêrknas bikarbin hemû aliyên vê dîskê ku di nav toz û xweliyê de ye çavdêr bikin.